Ji seta Daristana Şîrîn Roja Dayikan çîroka Roja Dayikan îro em ê li Farqînê li ber qonaxa Ezîzoxlî bixwînin. Yanî li vê derê behsa Roja Dayikan dike di çîrokê de lê em binêrin çawa ye. Meymûn Mîkê, Piling Pîlo, Kangûrû Gogo û Mişk Mîşê li Daristana Şêrîn bi kêf dilîstin. Xwe di ser ben re çeng dikirin. Kundê Zana jî bi baldarî pirtûka xwe dixwend. Lê Perî Hîva bi xemgînî li wan temaşe dikir, çunkî sibê roja dayikan bû û ajalan ji bîr kiribûn. Perî Hîva ji bo alîkarî ji ba alîkarî xwest. Ba got, Perî xanim tu meraq neke ez ê çareser bikim. Ba hêdî hêdî li dora kundê zana geriya. Di guhê wî de got, Wûû! Sibê roja dayikan ji bîr kirine zarokan wûû! Kundê zana ji nişka ve çeng bû û li salnameya xwe nêrî. Nêrî ku çi bibîne, sibê roja dayikan e. Kundê zana bangî ajalan kir, Zarokno, zarokno! Ajal li kund zivirîn, zanibûn ku tiştekî girîng heye. Gotin, Çi bûye kundê zana? Kundê zana got, Zarokno, em di kîjan mehê de ne? Ajalan bi hev re gotin, Gulan. Kundê zana got, Her bijîn. Di meha Gulanê de tiştekî pir girîng heye û we ji bîr kiriye. Sibê roja dayikan e, divê hûn ji bo dayikên xwe tiştekî bikin. Gogo got, Apê Kund tu zanayî fikrekî bide me? Kund got, Na, hûn bifikirin. Ez bawer dikim ew ê fikrên xweştir bên bîra we. Zarok no hûn jî werin bikevin kamerayê. Ez dixwazim hûn bikevin kamerayê. Werin werin. Were were. Eku rajî mamoste me were were. Heta siya werin. Yek. Dido aferî ji te re. Çavê min î te. A tu jî ama were li dora min bisekine. Tu jî were. Tu jî were alvêrê bisekine. Were. Aferin ji were. Behsa çîrokekî dike em bixwînin hûn jî dikarin yani sûretê we nekeve kamera jî dibe tamam? Tu jî dikarî werî? Tamam. Kundê zana got her bijîn di meha gulanê de tiştekî pir girîng heye û we ji bîr kiriye. Sibê roja dayikan e divê hûn ji bo dayikên xwe tiştekî bikin. Fikrekî xweş e ne? Gogo got, Apê Kund, tu zanayî fikrekî bide me. Kund got, Na, hûn bifikirin, ez bawer dikim ew ê fikrên xweştir bên bîra we. Berê hinekî fikirîn, paşê Gogo got, Ez berê pir bêpergal bûm. Diya min aciz dibû. Lewma jî em sibê zû rabin malên xwe bidin hev ew ê pir kêfa dayikan min were. Kundê zana got, Her bijî gogo lê ne tenê sibê, her roj alî dê û bavê xwe bikin. Mîkê got, Em taştêyekî surprîz li bin dara hêjîrê amade bikin. Pîlo got, Pîlo ev e. Pîlo got, Em ji wan re kulîlkan bidin hev û stranekî bêjin. Mîşê got, ev ye jî Mîşê ye. Em ji bavên xwe alîkariyê bixwazin. Kundê zana got, Kundê zana jî ev e. Her bijî zarokno, pirtûka min nîvî ma ez biçim bi xatirê we. Kundê zana çû. Ajalan bangî bavên xwe kirin, planên xwe gotin, ji bavên xwe alîkarî xwestin û bavên wan jî pir bextewar bûn. Bavên wan gotin. Hûn zarokên pir delal in. Em ji we pir hez dikin. Êvarî zû raketin, serê sibê pir zû rabûn. Ji bo ku dayikên wan şiyar nebin, hêdîka malên xwe paqij kirin. Mişk mîşê kulîlkên diya xwe av da. Meymûn mîkê pencereyên xwe paqij kir. Piling pîlo baxçeyê xwe gêzik kir. Kanguru gogo jî mala xwe şûşt. Mişk beg û kanguru beg maseyeka mezin anîn bin dara hêjîrê, roj hêdî hêdî hil dihat. Hinekî lez kirin. Kanguru beg çayê dem kir, lawê wî rûnê nivîşk anî, mişk beg di tawê de hêk qelandin. Keça wî jî penîrê hûnandî anî. Piling beg nanê sêlê anî, lawê wî zeytûnî dêrikê anî, meymûn beg şîr, kevçî û îskan anîn. Keça wî jî kulîlk dane hev û danîn ser maseyê. Êdî her tişt temam bû. Zarok çûn malê. Her kesî diya xwe şiyar kir û got, Dayê, tu dikarî werî bin dara hêjîrê? Dema dayikên wan hatin giştikan bi hev re gotin, Roja we ya dayikan pîroz be! Pir kêfa dayikên wan hat. Ji bo wan surprîzek pir xweş bû. Berê zarokên xwe hembêz kirin, paşî jî bi bextewarî taştê xwarin. Perî Hîva jî bi bextewarî li wan temaşe kir. Surprîza zarokan xelas nebibû, ji bo dayikên xwe stranek çêkiribûn. Piştî ku taştê xwarin dest bi hev girtin, strana xwe gotin û diyarî hemû dayikan kirin. Dayika min, dayika min, tu her bijî dayika min, li ba min, li ba min, tu her hebî li ba min. Ez ji te, ez ji te, ez ji te pir hez dikim. Roja te, roja te, roja te pîroz dikim. Inca sê pirsên min hene, ez ê wan pirsa bixwînim û mîkrofonê bidim te tu bersiv bide me. Pirsa yekem zarokan çi ji bîr kiribûn? Pirsa duyem ba di guhê kundê zana de çi got? Pirsa sêyem zarokan ji bo dayikan kîjan stran gotin? Ev ya Ama cevap bide. Zarokan çi çi ji bîr kiribûn roja dayikan. Destê te de be bira. Na na bila dest amsa destê xwe bigire. Roja dayikan. Ba di di guhê kundê zana da çi got gokî gokî û zarok zarok roja roja dayikan ji bîr kiriye û zarok Zarokan ji bo dayikan ji kîjan strane gotin dayika min dayika min tu her bijî li ba min. Ez ji te ez ji te ez ji te pir hez dikim. Aferin. Pirsa dinê çi ye? Xediyan pirs. Aferin. Çîroka mezin xediya.